Temaşevanên hêja ji bernameya Peyv û Pêj dem xweş. Vê hefteyê em ê dîsa bi mêvanê xwe yê stûdyoyê re du xwarinan çêkin. Bi vê bernameyê em dixwazin ku tahma xwarinên kurdî ji bîr neçe. Ji hêla din ve em dixwazin xwarinên miletên din jî bi gelê xwe bidin naskirin. Belê temaşevanên hêja li ser navê we vê hefteyê jî dîsa mêvanek me di mitbaxa Peyv û Pêj de amade ye. Dîsa em ê ji hêlek ve xwarinên xwe bipêjin û ji hêlek din ve jî wê mêvanê me peyvê û stranê bipêje û ji me re behsa metbaxa karê xwe bike. Peyv û pêj dest pê dike, peyv dipije. Temaşevanên hêja vê hefteyê em ê bi hev re dîsa du xwarinan çêkin. Yek jê bebeqenûçe û yek jî bi şî an jî qeyxan e. Temaşevanên hêja niha kaxiz û pênûsa xwe amade kin û binivîsinin. Niha em lê binêrin ji bo wan xwarinan pêdiviya me bi çi heye. Belê, babeqenûç nîv kîlo balîcan, balîcanan li ser êgir dişeliqînin, du heb firingî, çar heb îsota teze, qedehek çayê a biçûk, rûn, rûnê zelal, du kevçî ava firingiya, pênc dendik sîr, kevçiyek nîvçe, bi kevçiyê nîvçe îsota reş, bi kevçiyê nîvçe xwey, bi kevçiyê nîvçe îsota sor. Ji bo qeyxane an jî bişî, qedehek mast, du heb hêk, qedeh û nîv ard û hinek jî rûnê zelal. Belê temaşevanên hêja, niha em vegerin û dîsa ka em binêrin em ê vê hefteyê van xwarinan bi kê re çêkin. Mêvanê me yê vê hefteyê stranbêj Elî ye. Ango em bibêjin Elîyê Agirê Jiyan. Em dibêjin xêr hatî Alî bernameya me. Niha em di deqîqeyek de Alî binasin. Alî Geçînî kî ye û kî nîne? Meşin gul bi dil wan hatin xortên heviyê Geş bû dilê tameyê azad e. Meşin gul bi dil wan hatin xortên heviyê Geş bû dilê tameyê azad e. Azad e. Elî Geçimlî di sala 1975 an de li Stenbolê tê ser dinyayê. Lê ew bi xwe ji malbatek Çewlikî ye. Di sala 1990 an de di panzdeh saliya xwe de di dema lîseyê de dest bi muzîkê dike û bi tevî çend hevalên xwe yê ciwan di dawetên kurdan de derdikeve sehnê. Navê koma xwe berê dikin Çepexçûr. Piştre dinêrin ku ev kom di nav gel de nabe şûr û derdixe pirsgirêkên kûr. Li ser vê navê koma xwe diguherînin. Di sala 1992 an de navê Agirê Jiyan li koma xwe dikin û xebatên xwe ji wê rojê heta niha li Navenda Çanda Mezopotamyayê didomînin. Bi navê Adarê, Hêlîn û Dewere sê albûman derdixin. Ji ber strana wî ya bi navê Adarê navê wî bûye Adarê Elî. Di sala 2001 an de dizewice lê nikare li malê bisekine. Lewre ew di salek de 300 roj li derveyî Stenbolê ji mala xwe dûr dimîne. Em çi bêjin? Xwedê alîkariya xanima wî bike û mirovên wek wê feqîr ji hunermendan dûr bixe. Belê hevalê Elî, tu dîsa bi xêr hatî, lê me deqeyek te tu nas kirî, hema em dixwazin hinekî din te nas bikin, ji ber wê jî surprîzek me jî heye ji bo te. Surprîza çi ye? Surprîza me heye. Em ji bo te ye. Tu metirse. Ez viya xwe nakim ama rengê wî Te xwe nekiriye. Kesk sor zer heye loma ez ê xwe kim. Kesk sor zer baş e. Baş bû, pir baş e te hat. Baş e ne? Baş e, baş e. Tu karizma min çizmiş kiriye. Na, na karizma marizma. Tu tiştê wisa tune li metbaxa me de ji ber ku te bihîst me te tarîfa karizmayê neda. Karizma tune ye. Xweş baş. Em aliyekê ve dest bi xwarinê bikin, xwarinê xwe bidin naskirin, xwarinê xwe bipêjin, aliyê din ve jî behsa metbaxa karê xwe bikin. Em di nav karê xwe de, nav metbaxa karê xwe de çi dikin û çi nakin. Ne wisa? Belê ez dest bi bebexanûçê bikim. Tu dikarî bişiya çê bikî. Te bişî xwarine? Bişî xwariye. Tu hez dikî jê an na? Ez hez dikim. Hez dikî. Lê nizanim çawa çêkiriye. Nizanî çawa çê dibe. Ez te re bêjim çawa çê dibe. Avê masa. Lan min çek, ez ê çekim ne? Belê. Tu dikarî lan hêkana? Ez jî perwerde bim. Erê perwerde bibe. Belê. Baş e. Baş e, baş e, baş e. Baş e. Wê bike wê derê. Tamam, ne tiştekî zor e, ne wisa? Baş e. Zor nebûye. Zor nebû. Zor e. Tiştê ser min. Tu dikarî vêya bikirî destê xwe paqij kî. Belê. Kevçiyek çi kevçiyek xwe ye em têxin nava wê. Bila pir şor nebe. Niha. Niha vêya tev de hêdî hêdî. Tevli hev. Tevli hev kir. Tev de. Temaşevanên hêja niha ez dî bebexan çê dibêjim. Lê berê agir hebû li gundan li deran agir hebû me davit ser êgir li wê derê me dişelqandin. Niha agir tune ye lê em dîsa li bajaran li Ewropayê em dikarin li ser tupê wan bişelqînin û spî kin rût kin. Niha ez îsotan hûr kim. Sedê di vî alî de tu hinek behsa karê stranan bike ji me re. Te çawa dest pê kir? Li ku derê bûy? Karê hunerî, muzîkê. Karê, karê stranan bike ji erê. Behsa karê xwe, karê metbaxa xwe. Rastî sala 990 em ê ciwantiya xwe de muzîkê dest pê kir. Te li ku dest pê kir bibore? Em ciyê xwe Îstanbulê dest pê kir. He ciyê xwe. Tev li hevalan? Na malê xwe de em. Ha malê de. Di malê de kesên ku muzikê re eleqedar bûn wekî din hene an? Ji malê de xalê min dibêjin ev ê Xalê te. Nizane. Ev xwe xwe dibêje xalê min jî yekê komeçiye de genim. Ew jî xalê te ye? Erê ew jî xalê min e. Tu jê re dibêjî xalo an çi dibêjî? Ez jê re dibêjim genim. Genim dibêjî. Erê. Wa. Ê wisa ye. Çima tu nabêjî xalo ango xalê genim? Na ez dixwazim bêjim ew dibêje. Ew wek hevalê te ye. Erê dibêje em heval hevalê hevin. Hevin nova dibêje em genim bêjin. Genim dibêjin baş e. Genim jî nava muzîkê de ye. Bi rastî wê demê de genim jî mînakek bû ji bo min. We hev re dest pê kir ango wî beriya te dest pê kir? Genim sala 992 ev kasetê xwe derxist. Ha beriya te. Erê beriya min bû. Em jî sala 96 kasetê xwe derxistin. Genim evke yani. Beriya te dest pê kir. Dest pê kir loma ev ji bo min mînak bû. Mînak baş bû. Erê. Em ji wisa genim bo em neçemê de dixebitin. Em ji wisa hatin neçemê mekamê. Kengê hatî neçemê? Sala nod û duduyan da bû? Nod û duduya. Belê. Nod û duduya me neçemê de dest pê kirin. Em hatin neçemê navê me ne Agrêjiyan bû. Çi bû? Navê bi rastî wê demê de em navê komê digeribûn. Me dît hemî Bênav bû? Erê na bênav nebû. Çi bû? Me dît hemî hemî nava ew kê ji heremî ye. Mesela koma Amed heye, koma Serhadê. Belê. Me got em ji navê xwe bikine ew kê Çebaxçur. Çebaxçur. Navê Bîngolê piştî em komê de Bîngolê dixebitîn. Ha hemû Bîngoliyan bû. Belê. Me ji got em ê navê Bîngolê ê kev Çebaxçur e. Dûra. Me pirtûkek xwend. Vana yekî bişediqînim li ser êgir. Belê, tu dom ke. Min romanê xwendibû, roman ji nivîskarekî Rûs nivîsandiye. Belê, belê. Yanî navê roman jî Silav Agirêj e. Ha, Silav Agirêj e, belê. Navê ji wê pirtûkê de me navê girtin. Navê komê jî ji wê derê hat? Belê, ji wê pirtûkê de. Baş e, baş e. Belê, we koma xwe çêkir? Erê, me koma xwe çêkir. We xebatê xwe dest pê kir? Xebatê, erê, neçeme de dest pê kir. Çend kes bûn, we çi kir, tengasiya we çi bû wê demê? Wê demê de em çar kes hatibûn. Dûra yekê keçikê me ji komê de derket, ew cuda bû. Dûra hevalekî serkeşkî hevalekî hatibû. Em ê dîsa çar kesê dest pê kir. We bi çar kesan dest pê kir. Erê, dîsa dûra heta wextê kasetê. Kasetê dîsa hati guhertin ez bawer im kesên ku tê de ne. Şeş heft kes bûn. Bûn, baş e. Şeş heft kes bûn piştê em ê kasetê Adarê strana way wî em ê hazirî kir. Amade kir kasetê Adarê derxistin. We kîjan salî de Adarê derxistibû? Sala 96 de. 96 de, belê. Adarê li her deverê gelek hat hezkirin li her dera kasetek pir baş bû. Belê, rast e. Belê. Gotinekê heye dibê sala 77 sala heftê û heftan. Sala heftan û heftê. Heta ji heftan heta heftê. Gotinek Tirkî heye wisa. Bi rastî jî wisa bû yani ev stran jî gelekî hat Gelek hat. Stran tenê nîne. Ew kaseta yani stranê wê kasetê hemû hatin hezkirin di nava gel de. Belê belê. Devê her kesî de ya zarokên biçûk di devê wan de jî heye yani. Tu jê bipirsî her kes dizanî yani. Belê te behsa Adarê kir. Tu hinekî jî ji me re bi kurtasî behsa kasetên din jî bike yanî Hêlîn û dû re jî Dewere derket, hê nû derket. Hinekî jî behsa wan bike, behsa metbaxa wan bike. Çawa we çêkir? Bi rastî ez berê Adarê bêjim Adarê Tamam ji Adarê were we kom. Adarê Em heft kes bûn ji komê de. Piştî gelek hevala hat çû gelek. Gelek hatin guhertin. Erê guhertibû. Adarê de em qasetê xwe em dîsa ev ê bingeha wê muzîka wî zêdetir me çêkir lê aranje me da yekê ji dervayê yekê. Derve aranjörekê me da. Piştî hêlînê qasetê aranjeyê em Xwe xwe çêkirin. Hêlîn û du re dewere. Dewere. Wê jî kasetek nû ye. Nû ye. Du mehê derketiye. Vê kasetê dawî jî wekê adarê hêlîn hinek cudatir bû. Loma gelek em Rexne jî ji me re hat. Wele. Zêdetir ciwanan. Ji bo çi? He. Zêdetir ciwanan hez kir. He, ciwanan he. Ji xwe weke koma ciwanan jî tê nasîn koma we. Ne wisa ye? Rast e. Zanîngehê jî gelekî guhdar dike û ciwan jî gelekî guhdar dikin. Guhdar dikin, belê. Belê, niha te ew tevda baş e. Hinek çi Em nikar wî ger derxînin. Çima? Çima derdixî? Biraz. Tu jê aciz bûyî? Hinek aciz bûm. Aciz bûyî. Çima? Pir li te hatiye wede. Ha? Neyse. Nava ji bo paqijiyê yanî mecbûr gerê tu wê dernexî. Ew jî şertik me ye. Hinekî din em arda dikin. Yanî em bêjin qedehek mast, qedehek çî ard. Û dohêk. E. Tu dikarî vê ya tev de dîsa? Ez jî van amade kim. Belê niha te behsa stranan kir, behsa. Karê xwe kir, koma xwe kir. Lê di malê de, mala xwe de çi çêdikê dikevî metbaxê, çi karê dikê? Ez na. Firaqan dişoy ango xwarinê dipêjî ango tiştek napikê. Yanî em aliyê din ve jî em dibînin dibêjin alî li wir e, alî li wê derê ye, derve û û welê tu li her derê li her deverê tu digerî. Ji ber ku karê te ji bo karê xwe tu digerî. Tu çawa dikê yanî? Aliyê me de ev qasê digerin, gera dibêjin gero zanî. E gero tiştek ne baş e. Tiştek baş e. Tiştekê yanî hinekî xirab dibêjin. Xirab dibêjin. Em ê bi rastî ji karê xwe ji bo karê xwe. Me ji bo başiyê got, ji bo karê xwe ji ber ku tu diçî. Ji bo karê xwe em ê hinekî digerin. Bi rastî em gelekî deran digerin loma ez nikarim malê bisekinim hinek. Mal de jî ez ê bisekinim em. Xanima te heye, karê te amade dike, xwarina te amade dike. Qet tu nakevî metbaxê wexta ku li malê yî? Ez jî ew kê dikim yanî alîkariyê dikim. Çi alîkariyê dikî? Alîkariya stranan dikî an çi dikî? Ez jî mesela. Jê re stranan dibêjim. Tînim duem yanî tînim duem sofreyê Ji min re pîvazê bîne. Ji min re. Du re jî em ê dixwin firaka zî dişin. Dişoy. Dişoy. An makîne dişoy. Na na ez ê dişim. Tu dişoy. Baş e. Du kes in loma makîneya me nasînê. Baş e. Niha em metbaxa pê bi pêş de firaqan bide bi te nadin şuştin. Lê em dibên ji me re stranekî bêje. Baş e. Baş e. Dema min xilas bû ne? Ez vê dikarim yek. Na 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 tu te li kostûmê xwe bêje. Ê wisa nikarim ê sazê lêxim. Na bê saz bêje ji xwe ji me re stranekî bêje. Ez ji karê xwe. Bê sazê bêje. Erê. Ez hîn dîsa jî star nebûm yanî. Çi bû? Tu nikarî behna te teng bû. Hinek behna min teng bû. Çima? Na ew ne teng e yanî Aha Mira xweş hat ne? Fre. Xweş e. Pir xweş e, pir xweş. Yani ji bo karizmayê, dev ji karizmayê berde. Dikarim derkevim ser sahneyê. Tu dikarî derkevî her derê yani. Baş e. E çi bêjim stranê çi bêjim? Wele tu kîjan dixwazî ji dilê te de kîjan tê tu wê ji me re bêje. Ez ji wê çaxê stranekî kasetê nû da bêjim. Belê bêje. Tirêjin rojê çiya dibire, ava çem û kanî zinar dihelîne. Berbanga sibê xem direvîne, evîna min welatê min e. Berbanga sibê xem direvîne, Evîna min welatê min e Ji dil de ez evîndar im Ji kezebê de birîndar im Ji dil de ez evîndar im Ji kezebê de birîndar im Bi qêrîn û bi hewarim evîna min welatê min e. Bi qêrîn û bi hewarim evîna min welatê min e. Bes ev qas. Gelek spas. Spas xweş. Te got ez nefesê nagirim lê mêze te rehetî got. Na nefesî ev ke yanî. Temam heval Alî. Tu ew qas digerî tu diçê derve diçê ciyên din xwarinên ku zêde bala te dikişînin hene? Xwarinên ku tu hez dikî. Xwarinên kîjan heremî pir bala te dikişîne pir te hez kir? Bi rastî min zaroktiyê de xwarinê diya xwe xwar. Vê jî ev xwarina jî tema min naçe qet. Loma jî ev car caran hêrama Bingolê xwarinê hêrama Bingolê ez ê Hez dikî. Digerî tama wê digerî. Tema wê digerim lê Her gav jî nikarim biçime mala diya xwe. Diya te li vir e an welê te? Na vê derê Îstanbulê ye. Ez hîna nehatime dinyayê ew ê ji welatê. Hatine vê derê koçber kirine. Baş e. Lê wekî din em bêjin projeyên te yên nû wekî din çi hene? Di pêşerojê de çi çi projeyên te hene? Bi rastî ez jî dixwazim bi navê xwe kasetêkê derxînim. Ew jî nêzikê de min xebat çêkiriye. Yanî stranê xwe hazir kiriye lê bîngeha wî muzîka wî hîne çênekiriye. Ew jî amade be ez bawerim yanî daxwaziya me ew e ku em pêşiya wê salê de em kasetê derxînin amade bikin. Erê. Baş e. Em serkeftin bêjin dê wekî din tu malê de çend sal in tu zewicî? Ez vayê 4-5 sal bû. 5 sal bû. Zarok hene? Na zarokê hîna rê de ye. Ew ê tê. Xanimim erê. Xanim hemle ye. Erê ev Serxêrê be. Kurikek çêdibe. Erê. Navê wê jî amade kiriye? Bi rastî navê wê hîna amade nekiriye ama em ê. Difikirim yanî heya hîna dema xwe heye ez bawer. Navekî kurdî be yanî. Navê kurdî be baş e. Ser xêrê be. Belê niha me bi şiyê xwe jî me xist. Te got ez bi şiya pir hez dikim. Erê em dikarin dû re em vana bixwin ne wisa? Tu dixwî? Erê zikê min da me ne. Bîna wan xweş e te ez bawer me. Baş e. Ka em bifikirin. Tu çawa li ser navê kurikê xwe difikirî em jî li ser vê ya bifikirin. Ê dibe ku em bidin te hinekî. Na ez. Ka derhenerê me çi dibêje? Yanî belkî jî dibêje na ez tenê dixwim. Rast e yanî. Rast e. Yanî her her tişt çêdibe. Xwarinên me jî amade ne. Me servîsa xwe jî çêkir. Ew baba qanûç, ew jî bişî. Belê. Ez jî birçî me. Te. Tu jî birçî. Ew baba qanûç, ew bişî, tu jî birçî. Ê ez niha hinekî. Bu tiştekî baş. Bidim te. Servîsê çêkim ji bo te. Tenê ji bo min? Tu naxwî? Tu têr dixwî, tu te têr xwar ez jî dixwim paşê. Ez hemiye bixwim ez. Ez yê mezin te re amade bikim. Ha zêde naxwim ez henekê dikim. Henekan dikî zêde naxwî ji ber kîloyê ango? Ji ber Kiloyê rast e, kolesterol jî. Qet dikê? Erê erê. Kolesterola te jî derketiye? Erê doktor got kolesterol heye, ez nizanim e. Çi ye çi nine? Tamam. Noşî can be. Spas. Gelek spas dikim. Temaşevanên hêja vê hefteyê me xwarina Babaqanûç û Bişî bi hev re çêkir. Em ji stranbêj û muzîsyen hêja Elî Geçîn re gelek spas dikin. Temaşevanên hêja, niha dîsa em malzemeyên van xwarinan ji bo we bijimêrin. Babeğanûç, nîv kîlo balîcan, du firingî, çar heb îsota teze, bi qedeha çay qedehek rûnê zeytûnê, du kevçî ava firingiya, sê dendik sîr, kevçiyek nîvçe xwey, kevçiyek nîvçe îsota reş, Kevçiyek nîvçe îsota sor. Bişî ango qeyxane, malzemeyên wê qedehek mast, du heb hêk, qedehek ard, kevçiyek nîvçe xwê, qedehek rûnê zeytûnê. Belê hevalê Elî, tu dikarî tembûra xwe lêxî, bigirî. Tu dikarî lepikê xwe jî derxî ji ber ku tu tembûrê dixî. Gelek spas dikim ji bo hatina te, ji bo tevlêbûna te. Rastî Xwedan di ji daye. Destê te Xwedan di ye ji bo wê ez bawer im. Ez ê na stranê ez hemamê derketim cotê bêjim. Kîjan dibêjî bêje te Xweda ye ez ji bo wê ez bawer im tu dibêjî. Me bavêm çopê. Ya ji dikarî bigire. Ez tembûrê xwe bigirim. Temaşevanên hêja, em vê hefteyê dîsa hatin dawiya bernameya xwe. Em hêvî dikin li mala we her tim peyv bibêje û xwarin bipije. Belê hevalê Alî dora te ye. Edlê neke wa neke yar yeman yar yeman Edlê yeman yar yeman kêfa min xira neke Dilo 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 can kêfa min xira neke Dilo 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 can Îşev mêvanê te me yar yeman yar yeman Edlê yeman yar yeman ji min re bêje kerem ke Dilo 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 can ji min re bêje kerem ke Dilo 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 can. Edlê rabe sibê ye yar yeman yar yeman Edlê yeman yar yeman Dengê dîqa qebe ye dilo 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 can Dengê dîqa qebe ye dilo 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 can Kes li mala tine ye yar yeman yar yeman Edlê yeman yar yeman Kêf kêfa min û te ye dilo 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 can.